آژانس دنگوباسên قطرî kuşlayê Wezareta Derve Almanya ve bi fermî piştevanî lê tê tekirin. Di raportekê de amaje pûyeyekê diket ku bi cihêlana Kurdistanê şilayê welatiyan ve bi egerê metirsiyên Daeş nîne, belkû bi egerê bêmûçeyî û nebûna demokrasiyê ye. Hevdem behsê dest û destkirina desalatê û destberdana kursîkê jî diket. Ajansa Navbirdî di raporta xwe de amaje pûyê çendê jî kiriye. Di demekî de ku Barzanî berhevî Kongreya Munîx bû, di 6 heyvên berî wî wextî 25,000 welatiyên Herêma Kurdistanê kûç kiribûn. Ku pirêka derya îce welatên Bilqan ve hatin. Ku hejmareka zor ji wanan ya kûçberan di derya îce de xendiqîn û hejmareka zor jî bêserûşîn bûyne. Ajansa Navbirî metirsiya grûpên terorîstiyên Daeş bi egerê kûça gencên Kurd nizanît, belkû wesa dizanît gencên Kurd bi egerê bêkariyê û nerohiniya dehatiyê wan û nebûna çaksaziya şefafiyetê û welatê xwe bi cih têlin. Hevdem ew çende jî êxistiye berçav ku 4 heyvên sala borî berpirsên Herêmê neşiyayîne mûçeyê fermanberan dabîn bikin. Di vê salê de jî tinê çarêka êk mûçeyî dabeşkiriye û çaksazî ji berîka fermanbera û hecaran kiriye û dergehên dîyên dibine pêngav bû çaksaziyê ya rîşeyî li welatî piştgûh avêtîne. Şilayê xwe ve endamekê Perlemanê Kurdistanê de texuyakirin ku rêja gendeliyê berev zêdebûnê daye û pêtivî bû hikûmetê çaksazî û dîvçûn digel wan berpirsan kiriba, yên serwet û samanê giştî dixwin, bêk û kesek yan layanek hebît dîvçûnê digel biket. Her wesa Eza Sabir serokê Lijna Darayî û Aborî li Perlemanê Kurdistanê di dîdareka taybet de bû kanalê Badînan sed gotbû ku prosesa naftê li Herêma Kurdistanê neya şefaf e û hikûmeta Herêmê girêbesteka heftê salî digel welatê Tirkiye îmza kiriye, bêk û Perleman yan her layanek bizanît wirdekariyên vê rekeftinê çi ne û li ser çi binema hatiye kirin. Her wesa dehatê Herêma Kurdistanê yê navxû ji gumurka û firokxaneya neyê Ron û Zelal e, tinê çend kesek dizanin û haydarî dehatê neftê ne. Her wesa dehatê navxû li Herêma Kurdistanê. Şilayekê dîve Ajansa Dengûbasên Qeterî derbareyê pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê jî ron kiriye. Pirsa serokatiya Herêmê nehatiye çareserkirin û xelkê Herêmê jî dest bi xwepêşandana kiriye û boykota dewamên fermî dikin û li parêzgeha Silêmaniyê û çend deverên dî jî yên Herêma Kurdistanê xwepêşandan bi tundî birêve diçin û diberdewamin. Welatî jî daxwaza sîstemê perlemanî dikin û her wesa daxwaza destberkirina demokrasiyê dikin. Ev jî di demekî de ye ku Perlemanê Kurdistanê hatiye ji kar êxistin. Ajansa Navbirî ragihandiye jî berpirsên Herêmê çendîn sala behsê serbexûya Herêma Kurdistanê dikin, belê heta niha pêngaveka praktîkî bûyeyekê nehavêtiye û her wesa şengisteyên danana dewleta Kurdî